Dengê. Bakir Başûr Rojhilat Apo Serokê Welat. Tevî ku hemû pêlan û şêwaz û aliyên wê rû didin, lê hin jî aliyê xwe beşirtî mane û gelê me û hemû pêkhateyên gelê herêmê ji zilm û tundiya wan digazînin. Ev 24 sal ne li ser Rêber Apo sîstema tecrîd girankirî ji milî derûnî û fîzîkî ve bi hemû şêwazên tund di zîndana Îmralî de tê meşandin. Zîndanên ku ne li gorî pêvana jiyana mirovatiyê ne û ji hevdîtina bi parêzer û malbatê xurtkirî ye. Û carekî din cezabirîna dirêjkirina sê heyvan da ku Rêber Apo ji zagona mafê hêviyê sûd negire. Ev yek ji zihniyata faşîzmê tê da ku îtîfyaqa Edenê pêk bînin ji milî plankirî ve ku hemû pîvanên exlaqî yên mirovahiyê û gerdûnê binpê dike û piştgiriyê dide dewleta faşîzmê da ku pêlanên xwe ya komployê îtîfaqa Lozanê carekê din pêk bînin. المنطقة لتتعرف على حقيقة معاناتها وكيفية حل قضاياها من خلال مشروع الأمة الديمقراطية ليحول إلى قوة تدافع عن المجتمعية واستطاع إلحاق الهزيمة بأشد وأخطر أدوات الإرهاب، بينما تلك القوى الإقليمية وجدت فرصة سانحة للقضاء على الشعب الكردي وتطلعاته في الحرية والديمقراطية.